Boçûna min dirustkirina kabîna hikûmeta Iraqê yanî her xwe bi xwe de yanî şêwazekê siruştî û tenduristî ev hikûmeta henê dirust nebûye. Hikûmeteke piştî çend heyvên paşêxistina derencamê hilbijartinê sala 2021 ji ber hindê boçûna min Mihemed Şah Sudanî her dê bîte reng vedana heker bin perda kontrola Malikî jî kar neketin her dê bîte reng vedana wî şêwazê hikûmraniya berî nûke kesanên wekû Nûrî Malikî rêvebirina Iraqê pê dikir. Ji ber hindê ez bawer dame yanî ev kesayetiyê nî hatiye teklîfkirin bû tesîs bû dirustkirina hikûmetanî wekî kesayetî kartêkirineke rastexwe nabî ser dirustkirina biryara siyasî di Iraqê de û hemî gava biryar dê biryar destê îtarê tensîqî de bît yan dê destê wan partên siyasî de bît ev hikûmet pê hatiye dirustkirin û her ji ber hindê jî em bêjîn hikûmetanî rengvedana giraniya siyasî û giraniya leşkeriya û mîlîşiyatiya wan partên siyasî yên Evrûke biryara dirustkirina kabîna nî ya hikûmeta Iraqê dayî. Belê guman tê dayî ne vica çi ev kesatiye di jêr kontrola kesekê dî de bît yan jêr kontrola programê hizbeka diyarkirî bît yan mîlîşiyatên diyarkirî bîtin ev çenda henê bêguman dê Iraqa dihatî ji de her çaverêkirî bît çunke wekî me behs kirî şêwazekê dirust û tendurist û destûrî û medenî ser hindek prensîpên demokrasî û îrada gelî ev hikmeta henî nehatiye dirustkirin.